Bi navê Xwedayê mezinî dilovan, Kurdistaniyên rûmetbilind, gelê me yê ku ti carî serî netewandiye. Cejna Remezanê we Newroza Yekîtiyê li temamiyê miletê Kurd pîroz bê. Cejna Remezanê ne tenê dawiya rojîgirtinê ye, lê serkeftina rih li ser lawaziyê ye. Newroz jî ne tenê cejn e, lê peymanekî kevn e, her çiqasî zulm dijwar be jî, di sînga me de wek miletê Kurd agirê azadiyê geştir û pîroztir dibe. Ol me fêrî rûmet û berxwedanê dike. Dîrok jî me fêr dike ku azadî tu kes sedeqe, diyarî li ser rihê miriyê xwe nadê. Azadî bi hêz û bi darê zorê ji cengên dijmina tê wergirtin. Newroza we teva pîroz bê. Gelê Kurd tevayî silav dikim. Miletê me yê qehreman li Rojhilatê Kurdistanê silav bo we. Ku we bi qîriya azadiyê, heybet û ewra darvekirinê we şikand. Ji cîhanê tevî re we îsbat kir. Ku gelê Kurd ji mirinê natirsê, lê ji jiyana bê rûmet ditirsê, ji ber ku wi neviyê Pêşewa Qadî Muhemed in. Gelê me li Başûrê Kurdistanê we îsbat kir ku barê nasnameya Kurd di rojên herî zehmet de li milê we ye. Xaka we, dengê we bo her kurdekî bindest piştgirt e. Hewlêr û Silêmanî bo her kurdekî sirgoniyê westiyaye hêlîn e. Gelê me li Bakurê Kurdistanê ku we parastina zimanê kurdî kir di devê xwe de tevl û hemî zextan. Amed û Cezîra Botan bû dibistana berxwedanê, silav bo we. Gelê me yê qehreman li Rojavayê Kurdistanê ku we di himberî hemû helandinê de wek çiyayên Kurdistanê bi hêz, bi qewet win sekinîn. Qamişlo, Kobanê, Hesekê, Efrîn ne tenê navên bajaran e, lê nasname ne. Birîna herî vekirî ku tenê bi edaletê derman dibin. Di van rojên pîroz de, di rojên cejn û şahî û Newroza de li Rojavayê Kurdistanê dilê me bi birînekî gelekî mezin ku lehengên me, qehremanên me ê ku di şerên dawî de ketine destê hêzên Şamê û di heps û zindana de ne, azad in tevl û zincîrên ku di nav destê wa de. Xewa we eger nayê ji ber ku em jî li gel we ne li benda azadiya we ne. Cejnê me temam nabin, kêfxweşiya şoreşa me bi azadiyê jî temam nebe, heta ku zencîrê we neyên şikandin, win bi rûmet vegerne nav mal û malbatên xwe. Malbatên wey qehreman, xwedanê sebra bilind, ew dayikên bi rûmet, hevjînên dilsoz, zarokên berxwedanê Rojavayê Kurdistan. Ê got çavê wa di van rojê hay pîroz de li ber deriya ye li benda wan lehenga ye. Êşa we êşa me ye. Derdê we derdê me ye. Cihê wa yî vala, cihê wan qehreman e li ser sifra cejnê îro rûmeteke ji her kurdekî bi şeref û namûs. Gencên Kurdistanê, keç û xortên me. Zarokên şêra, mîratgerên şoreşgera. Ev Newroz, Newroza we ye. Qîriya we gerek bilind bê. Ku ev Newroz bibê Newroza yekîtiya miletê Kurd. Ji dijmin re îsbat bikin ku miletê Kurd zindî ye û her zindî dimênê. Xewn a serkeftinê a Pêşewa Qazî Muhemed, a Seyid Riza, a Şêx Mehmûdê Hefîd, a Mele Mustefayê Berzanî, Mam Celal, Şêx Meşûqê Xeznewî, Mezlûm Dogan bi berxwedana we, bi tifaq û yekîtiya we muheqeq nêzîk e. Newroza we pîroz bê, bijî Kurd, bijî Kurdistan.